ڕێبەر و لۆرین خوندەکارێن بەرێک و پەنابەری بوویە ڕێبەندەکە بەرامبەری بێردەوامکردنا خوندناوە. ڕێبەر خوندەکارێ ساڵا سسیا وێژەیە عەرەبیە هەوڵ ددە خوندنا خۆ لە زانکۆیەن هەرێما کوردستانê بidawî bike. Lê ew mîna 4000 xwendekarên din li gorî amarên xwendekaran bixwe ew nehatine qebûlkirin di zankoyan de. Em xortê xwendevan em hatine Rojava pêş em ne paşxin. İnşallah heta ji morê ez derkevme got heke dewlet ji mir dewleta vê û ku dervê me lazim bê ji mir ez li herim xwandina xwe bikim lê ez ê herim westexsîr nakim. Lorîn bawernameya bekeloriya wergirtiye û ew ji salekê ve li hêviya qebûlkirinê ye li zanko an peymangehên Herêma Kurdistanê. و di baweriya wê de biryareke ji hikûmeta Kurdistanê pêwîst e. Me dixwestim xwendina xwe bikemilînin ji ber ku yani tiştekî gelkî baş e xwendin her û her însan re baş e yani dûvira mustaqbelê yani mustaqbelê ji me re jî baş e û ji welatê me re jî vî demê baş e. Bes yani yani heta niha jî navê me nederketiye em nizanî çawa çê bûye. Grûpeka mamosteyên zankoya dihokê ser qebûlkirina xwendekarên Rojava kar dikin lê ew negeşbînin derbarê qebûlkirina hejmarên mezin ji xwendekaran û dibînin got hin xwendekar jî belgenameyên xwendinê li gel wan tune ye û ev arîşê mestir dike. Ya ji hemiyê mastir ku ji mara qutabiyan geleka zêde ye em qutabiyên Kurdistana başûrê bi xwe neşên yani ji mareka masan wergerîn timînin gelek timînin çine peymangeha gelek timînin el mal bu salên bihên ev arîşek arîşa divê timînin arîşa belgenamên gel xut înin ka heta cihet didiristin. Hin xwendekar her ji xwendina xwe venagerin û hin bêhêvî mane û berê xwedane kar û xwendin li paş xwe hiştine. Zanko arîşeya xwendekarên Rojava girê dide bi pirsgirêkên teknîkî û xwendekarên Rojava jî li hêviya biryarekê siyasî ne da di zankoyên Herêma Kurdistanê de bêne qebûlkirin. Pêşewa Behlewî, Rûda û Dihok.